Zanin çend rûydanê li wêrê çêbûyne. Her çend em zanin Rîksos me'lemeke ye ev bo Duhokê û nîşaneka geleka baş e bes ev e wê nagehînîten ku zêdegaviyê li ser heqê am bête kirin, mafê giştî yê am bête kirin. Me'lemeke ew tişteke we zêdegavî bête kirin li ser mafê giştî yê am tiştekê dî ye. Pêtiviye kes li vê çendê bêdeng nebîtin. Bêdengiya desthilatê li vêrê û hemî berçavê xwe dibînin û di wê re tên û çin û û gulê dibin çend rûydan, çend bûyîna qurbanî vê girtina vê cadê û li gel hindê jî neaxivîtin, melefê nelivlivînê 2017 were heta vê gavê hatiye firikirin bi mehkema tehqîqê heta vê gavê pêngavek nehatiye avêtin. Daxwaza me ji dewakarê giştî ew bû bi zanîn heta vê gavê ku çi rêkar darîne ber xwe û çi pêngav havêtîne bo cihbecikirina rakirina vê zêdegaviyê. Demê ev vê qutabxanê daxwaz kirî ku vê qutabxanê veketin. Rênma cêbecê kiribûn, avahî hebû, qit'a erdî hebû, program hebû heta hîn qutabxanê ava ken an ne. Eger li 2021 şinîka vane pêşkêşî parça erdî kiriye, bo çî di êkê dîtir bi sed melyona ête xeramekirinê çinkî rênma ed qutabxana wî de nînin. Evî ne rênma cêbecê kirîne û ne bi rênma ev qutabxana henê hatiye dan. Serpêçiya yasaye ber hindê jî evroke min û Doktor Singêrî muracea seroka Îdîal Am kir ku tehrîk de'we biketin li ser vê qutabxana henê û her layenekê peywendîdar bitin û palpişt bitin bo vê serpêçiyê ku bi dîtina min evroke pêtibî bo Wezareta Perwerdê û ger Rêveberiya Giştî nerazî bane li ser vê serpêçiya henê qutabxaneyeka aya me hind avahî hene hikûmî ku dîmayê kem dest jê berdên ku kertekê taybet û ev kertê taybet jî diyar bitin bo xelkê kanê mustefmirêt wan e kîne çikî nadene fehemî mustefmiran.